Win di amadekariyên herî dawî de ne ji bo parastina mûsimê îsal ji şewatê tîmên wenî agirkujiyê. Hûn dikarin hazirtiyê xwe bêjin erebeyên ku di nav destê we de çend erebe ne tîmên agirkujiyê, endamê we çiqas in, hûn çiqasî hazir in ku hûn mûsimê îsal biparêzin? Kerem bike. Haziriyê me ji xwe timî di heyva siya çara de em haziriyê xwe yî wek aliyê perwerdê û di aliyê siyana ya aliyata de dikin. Ya di dua piştî wê ne civînek çê dibe wek em bêjin kantona Qamişlo di wir de gelek jê cihê xwe digirin wek em bêjin Yekîtiya Cotyara yan Mehroqat yan Îtîhad Belediyat Belediyat bi xwe trafîka asayîşa hemû têd hazir dibin. Piştî wêna wek zîraa yanî em na nexşekê çê dikin gor wêna gor îmkaniyatê derfetê distê me de jî em gor wê nexşê îtfaiyatê xwe em dideynin cihê wana. Hinek jê hene sabit dimêne di hundirwê şehredariya de û ê dî jî em wa derdixin wek cewal bi derasareyê bimeşin heta ku mûsim xilas bê wek em bêjin meselen Mînak ji Amûdê heta ku bigihê Dêrikê. Heta niha wek bê kaliyê hem Şehredariya Qamişlo ew Yekîtî ya ya Qamişlo wana jî em haziriyê xwe dikin. Heta niha em karin bêjin me baş haziriyê xwe kiriye. Tensîqa me bi wek Focê Hesekê re heye û bi ê Rimêlan re heye. Va her du roja serê sedî ê nuqatê me ê cewal ew ê jî ê derkevin herine cihê xwe. Ji xwe re numarê me bela bûne di gelek rûpela de mesela em karin bêjin ê şehredariyê ew ê yekîtiyê ya îtîhad ya belediyat e. Ka pêwîstî gelek hene. Yanî hem jî em belkî menatiqina zanin û ke weka rewşa siyasî wana got çêbûyî ya di dua yanî îsal muzaraa geleka jê ew rê nehişt Got, Di neqebêna weke bê her erdekî heta erdekî de hemû bûa em bêjin meselen strîne ew gelekî hemû çandine mecal nedane di neqebêna her erdekî û erdekî de. Ji bo lo ev pêwistiyê ev naê hebin gelek cem me. Riyê me gelekî weke bêpiçkiyê zor bê ji me re zehmet e ji ber baran îsal maşallah gelek hat. Riyê me gelek xerab bûn. Ez ji te re bêjim Yanî em bi hêvî ne yanî ku milet jî arîkar bê me re ji xwe tensîqa me wek bê miyah warê jî heye ew jî sarîcê xwe yê xine xidmetê de û hem weke me milet jî yanî wana jî geleka jê gotiye sarîcê me meselen ev bîrê me yê avê ku av lazim bê di xidmetê de bê ji bo lo heta ji me bê wek bê yanî ku em heme destek bin wek milet û wek focê îtfaê yanî rastî ê wek her sal bi silametî derbas bê.